لمدیاده پرتوخانه که نوته چکرم پرتوخانه کو کارساز معصوم آلتون که یاد چکرن لسر سه دون مردی تیاوا کرن تمل پرتوخانه بسر جکرن قربانان و بدعایان هاتانی لمدیاده مردین پرتوخانه که نویا گلته چکرن کارسازی خیرخواز محسوم آلتون قایا پرتوخانه نو به تشویقا قیمقام تکین دون دارده چکرن ایرو temel atma programı kütüphane Midyade Bajarê me ya ji tarafê Altun ailesî ve ev kütüphane îro wêl vedire temelayê vekin inşallah. Pirtûkxane li ser sê donum erdî tê ava kirin. Di pirtûkxaneyê de ji xeynî salonên xwendinê, du salonên konferansê, saloneke sînemayê û atölyeyên hunerên destkariyê jî hene. Aile Altunkaya evli vaj herema mera hizmeti kıymetli tike fedakariye mazın tike iş fedakariye vanci eve xoyet ala jwan razı ve inşallah ve gencem zareme livri xondin bxuynin ilmu marifeti hinkin ve ilmu marifeti ve bükün hizmete topluma Müslümana civaka Müslümana inşallah. Ji bo temelê pirtûkxaneyê merasim hat li dar xistin. Rêveberên resmî û leşkerî, nûnerên gelek saziyan û xelkê bajêr beşdarî merasimê bûn. Geniş ferah hem Midyat mimarisini Pirtûkxaneya nû li gorî mîmariya herêmê bi awayekê modern tê çêkirin. Xwedê hez bike xwendekar û xelkê me wê bi dilekê rehet werin û ji îmkanên wê re îstîfade bikin.